Çawa yî? Baş im, ji te razî bim û çawa? Em jî baş in, gelek sax bî spas. Navê te bi xêr? Navê min Bîrgul. Serçavan, tu niha çi karî dikî? Ez ji xwe niha yazme çêdikim. Tu va yazba çêdikî, tu çi lê dikî, kêr çi didê? Wele miletan re çêdikim ji xwe cihêz ji bûkan re. Ev cureyê yazmayê tu çêdikî çi dibêjinê? Îneya Esiyê. Tu dikarî wisa piçekî boya xwe vekî ku temaşevanên me jî bibînin. Wiha çêdikin, difroşin, dibine tafiyan tiştan em ji xwe difroşin. Be navê vi cureyê nexşê heye? Navê vi. Na ne ew bi derziyê çêdibe lê ev cure nexş navek hûn lê dikin yan hima wisa hûn çêdikin? Ne hema ji xwe em wisa çêdikin. Be ev çend sal e tu li vi gundî? Wala ev e 21 sal e. Tu bûka vi gundî? E wala ez qîza Norşên ya me li ha bimêrim. Jiyana vi gundi çawa ye? Te jiyanek çawa li vi gundi derbas kir? Xwedê jiyana li ha xweş e. Yanî rind derbas bû çû. Rojê te çawa derbas dibin? Xwedê rojê me ji xwe em bi zarê xwe ve bi mala xwe ve ûraşmîş bûn sakî çî derbas dibî. Be têkiliyên we û hevalên we hûn bi hev re çi dikin dema ku karê hewe diqede hûn jin? Ê wela em ji xwe rotinin sohbetan dikin, ji xwe rotinin duyan dikin, mijûl dibin, behsa tiştan dikin, ji xwe em li ha rotinin heta êvarê. Îşê me karê me tune êdî. Gundê hewe jî gundekî mezin e, gundekî xweş e, wisa nêzî golê ye. Hûn ji van derfeta çawa bibêjim hûn çi ne golê mesela hûn tên diçin hûn çendê fayde digirin? Mihriyê xwe dibin dişûn, temîzka xwe dikin, akê xwe dikin yanî em çin tên. Em çi zarokê me çaxê mîne li har tatîlan da tiştan da tên em wan dibin, digerînin, dizvirînin. Hûn hiriyên xwe golê da dişûn? Belê. Pêşî em li wê dişûn paşê tînine malê zelal dikin. Ava golê ji bo hiriyê baş e, baş paqij dike? Hiriyê nerm dike, wisa eynê soda ye. Nerm dike, temîz dike. Hûn ajala xweyî dikin? Çiya? Ajala miha filan yanî hûn hiriya xwe ji ku tînin? Em hiriya xwe pazê gund dibirin, em ji gund dikirin. Pazê xwe pazê xwe milet dibirin, em çi ji xwe dikirin. Tînin dişûn. Ê baş e. Wala ji xula te jî baş e. Ez te gelê jî nagirim. Dawiyê de çi gotinê te hene? Ne wala tişt te jî tune ser çavan ser seran hatine û. Ser û çav neyişin. Gelek sax bî spas. Xwedê ser çavan ser seran. Qewet be. Ser seran, ser çavan, her hebe, hûn çiwan e? Baş in, gelek sax bî spas. Tu çawa yî? Ez baş im, Xwedê ji we razî be. Hûn her hebin, her daîm ba me hazir bin. Xwedê me bê cînar neke, Xwedê me bê heval neke. Tu her hebî, navê te bi xêr? Navê min Şewîq e. Ser çavan dayika Şewîqa. Nihe tu nexşekê çêdikî, tu tiştekê çêdikî, ev tişte çi ye? Ev a zendik e, ca li mêjê ye. Ê li mêj sedema li mêjê çêdike. Cihêzê qîskan kurkan çêdike. Nexşa tu lê çêdikî wisa navê van nexşa hene? Êla navê nexşan pê çîkê heye, pê mirîşkê ye, qaz qazok ye navê wan, navê wan gula rîşî ye. Navê wan her tişt me em lê dihatine li gûran. Gula herî xweşik, nexşa herî xweşik kîjan e? Wala gulê xweşik hema hemî jî em xweşik çêdikin lê axir gula rîşî ye. Ev ê tanî sivik in, barê wan sivik e. Gula rîşî jî tu lê nexş dikî? Belê, wala jî çêdike. Ev çend sal e tu li vi gundî yî? Ez keça vî gundê me. Tu ji vir dayik bûyî heta niha jî li vir dijî? Erê wala ji li me heta niha jî li me. Te jiyaneke çawa li vi gundî derbas kir? Xweş e wala. Gundê me xweş e, bêhnvekirî ye. Miletê me taxbîrê me hîn pev re ye. Em hemî ji hev re baş in kê xwişk û bira ne. Tu rojên xwe çawa derbas dikî? Te umrekî çawa li vi gundî derbas kir? Tu dikarî hinekî qal bikî? La xweş e gundê me, emrê me baş e. Heta îro jî me derbas kiriye xweş e. Ji paşê dî belî ne nivêje. Erê wala baş e şikir. Tu rojane bi çi ve mijûl dibî? Wala rojan de ji xwe mala xwe de mijûl dibin. Hema ji xwe ez û bîkê xwe ji xwe mala xwe darîtin. Eke car çima mala bavkê xwe çima ciyekî naçime ti derê veçî. Çend bûkê te mal de hene? Bîkekê mal de yê ci tatwan e. Bûka te li cem te dimîne? Bîka min e piçîk ba min e, bîka min e mezin jî saet wan e. Wisa karekê diqedînî dest bi karek dî dikî her tim? E wila eynî wisa ne. Tu baş kê re çêdikî? Wila ji gundiyan re çêdikim. Ji me bîriyê, şîr tîne, penîr çêdikin, mast çêdikin, dew dikeyin, xanî temîz dikin. Çi bem dikin ji xwe. Van hemûyan tu bi tenê dikî? E wila kesekî min tune ne, zarok çûne Stenbol, ez tenê me lo. Zarokê te çima çûne tu hiştiye vira tunê? Ê wila ji xwe çûne dixebitin. Lo îş mîş tune ne. Mêrê min jî nexweş e, pişta wî şikestiye, pê wî şikestiye. Ew jî ê ber hesiz e. Êdî çi xwe çûne ji xwe dixebitin. Xwedê silametiya wî bide. Hevalê xwe jî tu dinêrî. Hem va kara dikî ser re jî li hevalê xwe dinêrî. E wila temûşê dike em gune ye. Ev çend sal e ketiye ser piştê wisa nexweş e? Çû 30 salan wisa bûye. Erê wila bo 30 sala wisa pê wî şikestiye, pişta wî şikestiye nikare bixebite. Ji xwe mala rabanê. Û Bo hev in em. Ev reheta mirinê em ji xwe bo hev bin. Ê baş e wisa wisa piştê ji bo wî jî ew jî karê dî jî hemû ser milê te didome ez bawer im. Ê bo em çok em mecbûr in. Zarû ne em in. Ji wan re penîr çêdikem tişeynim. Qatix çêdikem tişeynim. Rûn çêdikem tişeynim. Nan çêdikem tişeynim. Em çok em ji xwe ji hev re dikin. Tu her tiştekî we ji vêrê amade dikî ji we re dişînî wira? E wila dişeynim. Mîsal qewî neşandiye hêj lê her sal poyîzê ez dişeynim. Baqle, fasîle her tiştî ji wan re dişeynim. Li wir zewicî ne an tenê ji bo kar çûne? Walla du heb zewicî ne lê sê heb walla keçikek du kuran ve zewicî ne. Du sê kur keçe jî ma kura çûye Almanyê li hane ne. Ê kurke jî li ho ye û keçe jî bo min e walla çavî tê şew jî zaf gune bîye dilê min zaf pê ve ye. Hemû emirdirêj bin, hêvîdar im nexweşê te jî baş bin. Ê te wisa hemû şandine, mal û hal ê xistine, tu her tiştê wa jî dişînî, pişt re tu dibêjî çima li min navegerin. Ê çima niha tu behsê pir kara dikî û wa kara hemûya tu bi serê xwe tenê dikî. Axir li vir ban da alîkariya te bikin, da zêdetirê bikin, debar jî da zêdetirê bibe. Ê ne hindik e, behsa pezê min jî 15 20 hebe, zaf nine. Ancak têra me dike. Dayê ev çend sal e tu li vi gundî? Ez qema qîza vî gundê me, keç jina vî gundê me. Wey tu ji mêja li vê derê wê çaxê em dikarin berfireh pirsên derheqê gund de ji te bikin. Keça vî gundê me, jina vî gundê me. Ev mezin mehtela vî gundê me. Ê be ka ji me re bêje navê vî gundî ji ku tê, tê çi manê? Navê vî gundê Kizbak e. Kizbakê se em ji deran mezinê me hatiye li ha em ji xwe mane li ha. Ev gundê Pilan bûye. Gundê Pilan bûye mezinê me hatiye li ha ji xwe em jî mane li ha. Te umrek çawa li Kizbakê derbas kir? Ha Kizbak zaf xweş e, Kizbak baş e, miletê jî baş e. Şera bijê me ji xwe pev re kiriye jî derbas kiriye jî me heywan xweyî kiriye me şixulê xwe jî kiriye û zaf kizbo jî xweş e. Wexta dor ber tişte lot nebî ob hate lo me hemî dor ber donî têj donî ji xwe fîkî donî. Wextekî ji ha wê de hemî tirî bî wextê filan hemî tirî bî hemî tişt bî ku ew çû mezlûm hate lo Co me çend sal e tune bî piştî wî ku av hate lo cihê kese ji xwe donî. Yanî rêzên tiriyan li vê derê hebûn? Ha? Rêzên tiriyan li van dera hebûn? Zaf hebî. Wextekî tirî tişt bindex zaf hebî. Zaf hebî. Wextekî av nebî co milet ketî hemî birîn hemî ver kirin. Co av tune bî me venedikir. Av hate gund co her kese co ji xwe derê xwe donî baxçe donî tişt donî. Be şitilên wi tiriyê kevin an jî tovê wi tiriyê kevin nihe jî maye nihe jî hûn xweyî dikin wi tove. Ne wela ne wela dîtine. Ne wela dîtine wextekî me çû tanî me vet kin ay dîtine. Çima ew tirî ew res qelandin tiştek nehêla? Xwedê me qelandin. Xwedê xenî bi wan de du hebe li hebî hemî çû qelandin. Wela me çû tiriyê wan tanî ew ha îşî ew ha me tanî vet kir. Me du heb milet li ha pîze bî çû hemî derê xistin anî hatin. Erê wila. Komil û berê. Bes seba çi xwastin mesela ew rez ew tirî biqelin şûna we nemîne? Pîs bî nezan bî ya nêkê şewtandin. Dertêxistin hemî de şewtandin rezê te wan. Be hûn ji ku derê hatine? Erûl hatine Erûl. Hemî li Erûl hatine li ha sê mal hatiye. Ew sê mal jî ê hebîn malê te wan hersê ku jî oho ba hev. Ca dapîrekê min şaza çê ca min digo dadê hûn hate ev gund ne pirê başa xwe hersê xwe xiste got qe me te yûriya lew. Gund ku sava ekirî got me neyûriya xwe dabîne hev piştî ku ca mile me zêde bî ca ji xwe her kesekî ver kir. Li van dere hemî ewil tirî bî. Bi dema ku malbatê di hewe ewilî hatin li vê derê mal an jî kes hebûn an ewilî ew hatin li ser cih bûn? Mal hebûye. Mal ne cih cih malê falan hebûye li ha. Hino jî xaniyê falan hene ku hê xiran nekirine. Ew çixê ku ew hatine paşê pila çûne. Ew Ermenî bi hev re jiyane? Ne, Ermenî çûne. Piştî ku çûne ew hatine tê de cih bûne. Wexta ku ev hatine paşê Ermenî çûne. Baş e dayê dawiyê de çi gotinê te hene? Ne wela Xwedê canê saxde te mirê te xweke Rebî alemî canê saxde te ser serê min ser çavên we te keço.